Temaşevanên hêja vê heftê li Ewropa li bajarê Kölnê Almanya ji bona muzîka Kurdî derfetek nû hate vekirin. Belê bi navê Art Ton Studio, stüdyoyeke muzîkê vebû. Piştî çend sala dîsa muzîka Kurdî gihîşte stüdyoyeke profesyonel. Em jî beşdarî vê vekirinê bûn û bi hunermendê Kurd re derbarê vê me hin hevpeyvîn kirin ka em li wan temaşe bikin. Beri her tişte stüdyo Art Ton piroz dikin. Naha devat demana da rastijile yani hemen bir stüdyo mala herkesi de yani stüdyo ama stüdyo ki ha profesyonel sistemeki baş be taybetici akustikavi ci aufnehme ci kayıt kırını tomar kırını be mühendisan be pivandına frekansan her tişti hat amada kırın ev jibomun tişteki pır balkeşet her vahadisa yani teknik niv dijital niv analog mel reji o da reji ya belki emrime stüdyoda derbas rime porime rastizi ama jibo hunermendan rastiz derfeteki baş herkes dikare ve stüdyo ve ton stüdyo sur vergiri fayda bibine az gori tecrübe xod bejim stüdyo ki çil bejim rekupek piroz dikim ve az bavarım hem fayda ki başlayabilir. Elbet işte ki piroze bir salaya stüdyo mehbun ler navbereki hattayın naji stüdyo ki bir derfet bir profesyonel stüdyo Art Ton Studio İro emliver vedikin ki saziyek piroz bahi dikin geleme bir piroz be hamu strangeş müzikşen aranjör deryener ez hevidarım ve xudil stüdyo xwe derkevin ev stüdyo me gişaye piroz be ez beri her tiştê pîroz dikim bêguman em xwedanê potansiyelekî mezin e hem aliyê hunerşenan da hem jî aliyê gel da ev demeke aliyê berhemdariyê da ji pêşketina teknolojiyê ve hinekî wek bêjin yöntem hatine şêwaz hatine guhertin bawer dikim bi teknolojiyê ve ev stüdyoya wê hinekî ji bo rêya giştî cuda xwe yani derbasbûnekî cuda xwe re bide çêkirine ji ber wê jî ez pêwîstiyekî û pêtiviyekî pê dibînim rastî jî min serî da jî got ji bo hunermend muzîkjen xwe bigihînin gelê xwe neyên stüdyoyên kesayetî ya teke kesî stüdyoyên ku karên komîn jî werin kirine karên komînal werin kirine ji bo vê potansiyelê ez pir giring dibînim û nizanim dikarim bibêjim ya ne dereng jî bû xwasîkaya hinekî zûtir hati bavekirine kar û xebatê wê jî ez bi wê baweriyê dama ku stüdyo wisa herkînekê wê xarabîne û wek min gotî kelecanekî mezin ji bo hunermendan çê bike ez wê bawerî dima Vê stüdyoyê hemen dîroka milletê Kurd da taybetî 5 salê dawiyê da pir kedikî emekî mezin hem gelê me daye hem evladê gelê me hem em bêjin jinê milletê Kurd ber rêbertiya ilm û îrfanê Serok Abada pir emek kedikî daneke em hatine vê rojê li Ewropayê stûlîkî hatiye vekirin rastî ez mekanê stûdyoyê jî min dît xebatê me din jî ji bo çap û hunerê bîroyî hene hevalên kir dixebitin profesyonel li vê derê merû dikane bibêje ki ji bo milletê Kurd tîrêjên rojê re em bibêjin bibe awazê dengê ruh û taybetmendiya çand û hunera milletê Kurd
Di serî de ez Art Ton Studio li hemû hunermendên tevçandê û yên kurpewer pîroz dikin. Ev derfetekî gokxwenû kir. Ev yekbehe jî ji bo me deriyekî alîkariyê û cê pîrozbayiyê ye. Ez wê baweriye demim, wê demeke kin de wê Art Ton Studio ne tenê ji bo kişandina yan gihandina berhemên hunermenda her wiha dikare bibe wesîleya kişandina klîban jî hundireviyekê. Dika smakî ez înam kirin ku wexta de derbikim sima mavyenine ekrano de, mavyenine sewê de, mavyenine festivalê de ji hunermendî ez vajî. Sima mavyenin tabi ne kar huner de mavyenê. Karê hunerî tabi hem hepê sahne est o işte beno hazır hu roze beno hazır hu vakti masuyê me bême mêmanzire smar kilamı vayma ama za hest ku stüdyo nuk karê arşivyo yani serba ju karê hunerî stüdyo vaniya zayê wekî zayê mutfaxê hunerî nasıl vetreki seveta karê hunerî zof zawda wekî marê lazım Evru ju studio de neobi ya nasıl vetra ez lete mari konu mari hem mu hay ki kari huner keni huner karur filasken bambarekken vanzırı ve kudar bey hay ki nakardı zaguratu